Li maweyê 21 rojî da meşiya ku bi hemî xelkê Herêma Kurdistanê bi gurotînekê here mezin koşiya se bi 132 hezar îmza komkirin bête kirinê bo diyarîkirina roja niştîmaniya pêşmergeyê. Belê di maweyê ku li 10/12 2019 de hate destpêkirinê her li Zaxo ta Xaneqîn di maweyê 21 roja da ta 31/12 2019 ev mawe hate berdewamî pêdan ku li seranserî Herêma Kurdistanê bi hemî ol û texên xwe yên ciyawaz ve ku bo birayên xwe yên pêşmerge şiyan li 132 hezar îmza bêne komkirinê wekî heman rojên dîkeyên miletê me ke çawa roja afretan heye ke çawa roja kirêkaran heye ev ji hemî destkeftin miletê me ne. Belê pêşmergejek heman ser û samanê vî miletî ye ev ke em wekû dezgayên nîvdewletî pêşmerge hatîn van îmzaya bi yadaştnameyeka fermî arasteyî serokayetiya Parlemanê Kurdistanê bikîn.